Dengê gel, dengê Kurdistanê ye. Ji navenda nûçeyan a Radyoya Dengê Gel dem baş godarinêja. Îro 24 Hezîranê 2025, Sêşem. Li Brukselê saet 15, li Amedê 16. Godarinêja em ê nûçeyan di navê rojê de pêşkêş bikin, dem dema azadiya Rêber Apoyê. Hêzên Ewlekariya Hundirîn êrişê çeteyan DAIŞ'ê têk bir. Navenda Ragihandina Hêzên Ewlekariya Hundirîn derbara êrişa şaneyeke çeteyên DAIŞ'ê ya li ser bendeke kontrolê ya li Dêrê Zorê daxuyaniyek da û got, Şaneyeke çeteyên DAIŞ'ê saet şev yekê de êriş li benda kontrola bajaroka Derencê ya girêdayî Dêrê Zorê kir û şer derket. Navendê got ku di şer de tu zirarî negihîştiye endamên Hêzên Ewlekariyê Hundirîn lê zirarên madî çêbûne. Pişt re serçete reviyane. Navendê destnîşan kir ku piştî êrişê Hêzên Ewlekariya Hundirîn ji bo girtina şaneya êrişkar û ewlehiya herêmê dewriyeyên xwe zêdetir kirine. Konseya Ewlehiya Îranê agirbesta li gel Îsraîlê fermî kir. Konseya Ewlehiya Netewiyayê Bilind ya Îranê agirbesta ku ji aliyê Seroka Amerîkayê Donald Trump ve hatiye îlankirin fermî kir. Konseyê diyar kir ku hêzên çekdariyê yên Îranê bersiveke baş dane zilma dijmin û got, Yek yek êriş ji van duh bi şev li hemberî baregehên Amerîkayê yên li Qaterê bû. Ya din jî êrişên moşekan yên vê sibehê li dijî Îsraîlê bû. Konseyê got ku desthilatdariya Tehranê bi avayeke guncav û baş bersiv daye êrişên li ser xaka Îranê û got, Hêzên Îranê dijmin poşman kiriye, êrişên dijmin berteref kirine. Komara Îslamî ya Îranê ji gotinên dijmin bawer nake û her dem amade ye ku li hemberî her cure binpêkirinên dijmin bersiveke biryar bide. Îran, Em ê tesîsên nukleerî nû bikin. Seroka Rêxistina Enerjiya Atomî ya Îranê, IAEA, Mihemed Îslamî derbarê nûjenkirina navendên tesîsên nukleerî ku di encama êrişên Îsraîlê de zirar dîtine ji medyaya Îranê re axivî. Mihemed Îslamî got, Em wê piştrast dikin ku me ji bo Nûjenkirina zirara li tesîsên xwe yên nukleerî amadekarî kiriye. Wê di hilberîn û xizmetguzeriyên me de tu astengî çênebe. Niha em zirarên ku gihîştine navendan dinirxînin. Hejayî gotinê ye di 13 Hezîranê de Îsraîlê êrîşê Îranê kir û di encamê de gelek fermandar û rayedarên payebilind yên Îranê hatin kuştin. Her wiha tesîsên nukleerî yên Îranê yek ji hedefên sereke yên Îsraîlê bûn. Şer bi giştî heya îro 12 rojan dewam kir. Niha agirbestek di navbera her du aliyan de hatiye ragihandin. Lê ew jî ne diyar e wê çi encame bi xwe re bîne. Malbatên dilgirtiyên Îsraîlî û muxalefet, bila agirbest ji bo Xezayê jî bibe. Foruma Malbatên Dilgirtiyên Îsraîlî daxuyaniyek dan û gotin, divê agirbesta navbera Îran û Îsraîlê Xezayê jî bigire nava xwe. Forumê bang li desthilatdariyê Îsraîlê kir ku dest bi muzakereyên lezgîn bike ku hemû dilgirtî vegerin mala xwe û şer jî bi dawî bibe. Yê ku bi Îranê re agirbest pêk anî dikare şerê li Xezeyê jî rawestîne. Lîderê muxalefeta Yair Lapid jî Daxuyaniyek da û got, Dem hatiye ku li Xezayê jî encamek were girtin. Divî dilgirtî vegerin mala xwe û şev jî were rawestandin. Desthilatdarî jî demildest dest bi avakirina nû welat bike. Ji bo bîranîna rojnamevan Nazim û Cîhan wê fîlmek bê kişandin. Hate destnîşankirin ku. Kişandina fîlma analog ku çavdêriyek 12 salan davî dike hatiye destpêkirin. Derheneriya fîlmê Selîm Yildiz e û senaryo jî aliyê rojnamevan Enes Yildiz hatiye nivîsandin. Rojnamevan Selîm Yildiz diyar kir ku wan ew fîlm diyarî rojnamevanên şehîd Nazim Daştan û Cihan Bilgin kirine. Em ê fînalê fîlmê bi berxwedana Tişrînê bi dawî bikin. Di fîlmê de behsa berxwedana dîrokî ya gelê Kurd û têkoşîna li Rojavayê tê kirin. Bi kurtasî fîlm analog e û wê bibe çîroka her kesî. Çileya Havînê ya Êzidiyan dest pê kir. Li gor baweriya Êzidiyan îro roja yekşemîn a Çileya Havînê ye û ji bo Êzidiyan xwedî girîngiyek taybet e. Di ola Êzidiyetiyê de kesayetên olî yên ku wekî çilegir tên binavkirin hene û çi rojan rojî digirin û di van rojan de xwe ji xweşiyên jiyanê dûr dixin. Ev çile tenê rojîgirtin nîne, di heman demê de vekêşînek ji cîhana maddî û girêdanek kûr ya bi Xwedaya mezin re ye. Piştî 40 rojên rojgirtinê di dudiyê tebaxê de cejna Çileya Havînê ye û ev dîrok tu caran neguheriye. Di vê cejnê de her kes kesayetek Êzidî serdana wan kesên ku çile girtinê dike û cejna wan pîroz dike. Her kesê ji nava civaka Êzidî çile bigre çi jin dibe çi ji mer ferq nake û weke çilegir têne binavkirin. Li Helebê tundiya li ser jinan hat şermezarkirin. Nûnerên tevger û rêxistinên jinên ên li Helebê li taxa Şêx Meqsûd hatin gel hev û bi daxuyaniyekê qetilkirin û tundiya li ser jinan ku demên dawî de zêde bûne şermezar kirin. Daxuyanî ji aliyê endama Rêxistina Sara ya Têkoşîna li dijî tundiya li ser jinan Zeynep Eliko ve hat xwendin. Di daxuyaniyê de bang li tevahiyê jinan hat kirin ku li hemberî van sûcan bibin yek, zanîna xwe pêş bixin û ji bo parastina xwe perwerde bikin. Ji ber teqîna mayînê şivanek bi giranî birîndar bû. Çavkaniyên herêmî ragihandin ku vê sibehê li Zozana Mêrgê Dirêjan ya li gundê Zînwê ya girêdayî navçeya Hecî Omeran mayîn bi şivanekî ve teqiya û şivan bi giranî birîndar bû. Heman çavkaniyan gotin ku lingê şivan qut bûye. Pêşî rakirin nexweşxaneyê Çoman û piştre jî şandine Hewlerê. Rayedarên Silêmaniyê gotin, ji serê salê ve di encamên bûyerên nehem ya teqîna mayînan de çar kesî jiyana xwe ji dest dane û pênc kes jî birîndar bûne. Nişteciyên herêmê jî destnîşan kirin ku rûberek berfireh yê devera Balekayetiya girêdayî parêzgeha Hewlerê jî bi mayînan dagirtiye. Mayîn ji dema şerê heşt salî yê navbera Iraq û Îranê de mane û heta niha teze jî gelek kes ji ber ve mayînan birîndar bûne û hîn jî ew mayîn nehatine rakirin. Ew mayîn metirsiyê li ser jiyana welatiyên herême çêdikin. Girtiyê nexweş yê di greva birçîbûnê de rakirin nexweşxaneyê. Enwer Yanik li girtingeha Kiriklarê hejmara yekê de tê girtin. Ji bo darizandineke adilane, mafê tenduristiyê, tahliyekirina girtiyên nexweş 22 roj in di greva birçîbûnê de ye. Îro jî rewşa Enwer Yanik xirab bû û ew rakirin nexweşxaneyê. Têkildarî rewşa Yanik bi malbata wî re jî agahî nehatine parvekirin. Malbata Yanik destnîşan kir ku Enver di sala 1996an de li girtingeha Ulucanlarê 69 rojan ketiye rojiya mirinê û pişt re sendroma Wernicke Korsakov lê peyda bûye. Di 29 Îlona 1999an de jî di êrişên li dijî girtingehan de bi giranî birîndar bû, piştî gelek operasyonan hestiyê zenda wî ya rastê şikiya û heşt platîn xistine zenda wî. Di 19 Kanûna sala 2000an de jî ji ber êrişa vegera bo jiyanê ya li dijî girtingehan de Yanik li girtingeha Sîncanê Tîpa F xistin hücreyê û tedawiya wî jî nehatiye kirin. Malbata Yanik got ku birîna. Kurê wan enfeksiyon girt û di çokê wî de romatîzma çêbûn. Yanik ji ber sendroma Wernicke-Korsakoff, nexweşiya jibîrkirinê, hesasiyeta li dijî deng, dorsal kîfoz, lomber artroz, hîpertansiyon, şekir, kolesterol, di gorçika rastê de kîst, prostat û gelek nexweşiyên wî yên giran hene. Rewşa wî ya li beşa lezgîn jî nayê zanîn û rayedar tu agahiyan jî nadin malbata wî. Belê godarên hêja me nûçeyên navê rojê pêşkêş kir, bimînin di nav xêr û xweşiyê de.